Serokwezîr Mesrûr Barzanî, Serokwezîrê Kurdistanê pêşwaziya Serokê Tevgera El Ghad a Sûrî Ehmed Cerba kir. Di hevdîtina Serokwezîr û Cerba de pêşhatên dawî yên li Sûrî, li Rojavayê Kurdistanê û li navçeyê hatine gotûbêjkirin. Her wiha her du aliyan tekezî li ser girîngiya çareserkirina pirsgirêkan bi diyalogê kirin û bal kişandine ser riyên aştiyane û bidestxistina mafên gelê Kurd û hemû pêkhateyan li Sûriyê, her wiha pêşxistina jiyana hevbeş di navbera hemû pêkhateyên Sûrî de bi metodên aştiyane, bi metodên diyalogê ne bi metodên şer. Ehmed Cerba berê Serokê Îtîlafa Opozisyona Sûriyê bû, pêwendiyên wî hem bi Herêma Kurdistanê re hem bi Tevgera Siyasî ya Kurdên Rojavayê Kurdistanê re jî gelekî baş in. Îtîlafa Opozisyona Sûrî civîna xwe ya Desteya Giştî li bajarê Efrînê saz kir. Di civînê de rewşa siyasî li navçeyê hate gotûbêjkirin. Her wiha şandeke Îtîlafa Sûrî civînek bi rûspiyên Efrînê re jî çêkir û tê de gelek kesayetî û xelkê herêmê beşdar bûn. Di civînê de Rewşa Efrînê, binpêkirinên ku li Efrînê çêdibin, pirsgirêkên emnî û pêdawîstiyên xelkê hatine ziman. Ciwanekî xelkê Serê Kaniyê dema ku xwest ji Idlibê derbasî Tirkiyê bibe, ji aliyê cendirmeyan ve li ser sînor hate kuştin. Çavkaniyên xwecihî ji Idlibê Diyar dikin ku navê wî kesî Umran Yûsif El Ehmed bû, xelkê bajarê Serêkanî yê Rojavayê Kurdistanê bû. Berî demekê jî wî berê xwe dabû Idlibê û xwest ji wir derbasî Tirkiyê bibe. Umran Yûsif dema ku nêzîkî sînor dibe ji aliyê cendirmeyan ve tê gulebarankirin û kuştin. Her li Efrînê dimînim. Rêkxistina Mafên Mirovan li Efrînê ragihand ku li gundê Şingêlê, gundekî wê herêmê ye, çekdaran du welatiyên Kurd girtine. Li gorî wê rêkxistinê roja sêşemê yanî 21ê vê mehê polîsên serbazî li Raco avêtine ser çend malên gundên Şingêlê û Şewket Reşîd Etaş yan jî Etaş Temenê wî 47 sal e û kurê wî Reşîd ew jî 22 salî ye girtine. Xelîl Mihemed Eteş xel ji gund reviyaye û çekdaran jî malbata wî ji nava malê derxistine û dest danîne ser malê. Çekdarên Feyleq Şam ew ji grûpeke çekdaran e li Efrînê, grûpeke di nava Artêşa Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê ye ku îtîlaf serkêşiya wê dike, bazirganekî Kurd li Efrînê revand. Mistefa Şêxo çalakvanekî Efrînî ye, belgekirina binpêkirinan li wê herêmê dişopîne yan jî di wî di wî warî de kar dike. Ji Rûdawê re got ku roja 23 yê vê mehê çekdarên Feyleq Şam bi fermandariya Selîl El Xalidî bazirganê zeytê yê Kurd Munzir Bilal Birîmo revandine. Şêxo da zanîn ku dema Munzir Birîmo û Nîdal Kalo ji Mekbesê yanî cihê ku zeyt ji zeytûnan çêdibe li Mekbesa Cemal Hafiz li gundê Xerabê Solik barek zeyt derxistine, çekdarên Feyleq û Şam rê li wan girtine û ew li gel otombîla zeytê revandine. Şêxo dibêje tevî ku ew her du welatî û otombîla wan ya revandî di ser pênc seyteran re derbas bûye jî lê tu grûpeke din ew ranewestandine.